Êvar baş temaşevanê hêja û bêmirêz. Îro bernama me bernama zimanê Kurdî. Ez ê îro we bielimînim çawa merov fêrî zimanê xwe bibe. Ewelen yanî ne ewelen a pêşî. Ewelen bi Kurdî çi ye? Yanî ewelen. Okey? Herfa ê. Herfa ê gotinkê gerek em herfa ê bînin. Elo elo okey? Mero dê tînê elo. Kurdî elo. Yanî elo çi ye? Mesela hinka ji me lê xist. Elo. Okey. Ev herfa ê çû. Herfa b. Bi Kurdî ji bêjin b. B çi gotin heyî b? Ba ba. Baba yanî baba. Okey? Ev jî herfa b çû. Herfa çi. Okey? Çi. Çi ez dibêjim wilo tê nivîsandin. Okey? Heger min şaş jî nivîsand ji xwe ser înternet bigerin û ji xwe derxin. Ev herfa çi ye? Okey? Çi çi heyî bi gotina çi? Çima? Ya çoxê min o hiriya berana wey malê min o hiriya berana. Ev jî bû çi? Okey? Heta dersek din bi Kurdî, bi zimanê Kurdî her tişt xweş e. Dersek din em bi hevdû re fêr bibin zimanê Kurdî. Êvar baş.